Hûn manşetê dibînin, dadgehkirina tawanbarên şerê Sûriyê li Ewropayê. Yanî tu kes ji sûcên ku berê kirine naflite, rizgar nabe. Niha li Ewropayê deriyên dadgehan li pêşiya sûcdarên şer hatine vekirin. Kê li Sûriyê çi kiribe? Çi ser bi hikûmeta Sûriyê ve be, çi jî ser bi opozisyonê ve be sûc kiribin, wê polîsên Ewropî, hêzên emnî yên Ewropî wê li wan bigerin, wê bigirin, wan teslîmî radestî mehkemê bikin û wê werin mehkemekirin, dadgehkirin. Du efserên îstîxbarata Sûriyê ku cuda bûne, yanî berê îstîxbarat bûn lê piştre cuda bûne, reviyane çûne Ewropa, Xwe di Nîsana 2020 de li bajarê Koblenzê hatibûne girtin lê berê çûne Ewropa weke kesên sivîl, weke ku li Sûriyê ne berpirs bûne, ne efser bûne, çûne weke hemû kesên din serî li mafê penaberiyê dane. Hinekan ji wan mafê rûniştinê, mafê penaberiyê jî standine lê berî Niha li Almanya di Nîsana 2020 de ji aliyê Almana ve hatine girtin. Kî ne ew? Yek ji wan Enwer Rislan e bi îşkencekirina 4000 girtiyan û kuştina 58 girtiyan di bin îşkencê de tê tohmetbarkirin, ji ber wê yekê sûc li ser heye hatiye girtin. Rislan çi kiribû? Wî di her du salên di navbera salan 2011 û 2012 de di zîndana Xetîb ya Îstîxbarata Giştî de berpirs bûye. Her wiha efserekî din jî bi navê Îyad Xerîb ew jî bi kuştin û îşkencekirinê tê sûcdarkirin ew jî hatiye girtin. Her du efserên Sûrî sala 2014 li Almanyayê daxwaza mafê penaberiyê kiribûn û meha Şibata yanî meha didiyan 2018 jî doz li dijî wan Her du endamên berpirsên îstîxbaratê hatibû vekirin. Di sala 2018 de Dadgeha Federalî ya Almanya biryara girtinê di derheqê Serokê Dezgeha Îstîxbarata Ezmanî yanî Emin Cewî ya Sûriyê de Cemîl Hesen wê demê biryara girtina wî derxistibû, doz li dijî wî vekiribû. Ew heta sala 2019 jî li ser posta xwe bû. 24 kes ku ji bin îşkenceyê derketibûn, Rizgar bûbûn, çûbûn Ewropayê li dijî wî fermandarê îstîxbaratê doz vekiribûn yanî dawa vekiribûn. Li Sûriyê zindana Sêdnaya, zindana Mezzê ya îstîxbarata ezmanî Emin Cewî li Helebê bi îşkencekirin û kuştina bi kom hatine naskirin yanî zindanên gelekî naskirî bûn. Di şeşê mijdara yanî şeşê meha yanzdan 2017 de li dadgeha Karlsruhe Karlsruhe mehkema herî bilind ya Almanya li bajarê Karlsruhe ye li Almanya bajarekî naskirî ye. Doz li dijî heft berpirsên serbazî yên Sûriyê hate vekirin. Ji wan jî Wezîrê Berevanî ya Sûriyê Fehed Casim El Firêc û dozgerê leşkerî yanî Mudeîl Amê El Eskerî Emîd Muhammed Hesen Kinco û serokê polîsên leşkerî Polîsên eskerî doz li dijî wan hatibû vekirin. Ev heft kes têne sûcdarkirin ku di salên di navbera 2011 û 2014 de tawanên şer pêk anîne li Sûriyê. Ev li Almanya. Li Nemsa jî sala 2018 16 kesan doz li dijî 24 berpirsên îstîxbarata Sûriyê li Dozgeriya Giştî ya Vienna paytexta Nemsa hate vekirin. Ew cara yekem bû ku li Nemsa doz li dijî berpirsên mezin yên hikûmeta Sûriyê tê vekirin. Ew 16 kesên ku doz vekirine di nav de jî jin hebûne dibêjin 24 berpirsên îstîxbarata Sûriyê di sala 2011 û 2017 de li 13 zindanan li Şamê, li Der'a, li Hema û li Helebê girtî hatine îşkencekirin, destê wan di îşkencekirina girtiyan de hebûye û li dijî jinan destdirêjiya cinsî sêksî kirine. Werim ser Swêdê, ev welatên ku li wan welatan xelkê dawe yan jî dozgeriya giştî yan wan welatan doz dawe li dijî berpirsên emnî yên Sûriyê vekirine. Li Swêdê, li Stockholmê Şibata 2019 neh kes ku ji îşkenceyê rizgar bûne, neh kesan li Stockholmê doz li dijî 25 berpirsên îstîxbarata Sûriyê vekirine. Ev neh kes di 15 zindanên Şam, Heleb, Reqayê de bi tundî ji aliyê wan kesan ve hatibûne girtin û hatibûne îşkencekirin. Werim Norwêcê. Li Norwêcê mijdar yanî meha 11 2019 pênc kesan doz li dijî 17 berpirsên mezin ên îstîxbarat û artêşa Sûriyê vekirin ku sala 2000 û di navbera 2011 û 2013 de tawanên şer pêk anîbûn. Ev 17 berpirs ne tenê li Norwêcê lê li Swêd, li Almanya, li Fransa jî doz li dijî wan hatiye vekirin, ew jî weke sûcdarên şer hatine tohmetbarkirin. Çîroka kompanya Lavar ya çîmento jî li Eyn Îsa ji xwe çîrokeke dûr û dirêj e. Lê bi kurtî ji we re bêjim, sala 2016 11 karmendên berê yê wê kompanya Lavar ya Frensî li dijî kompanyê gilî kiribûn. Heta niha jî heşt berpirsên cî bi cîkar yên wê kompanyê, şîrketeke gelekî mezin ya Fransî ye, Lavarc rastî lêpirsînê tehqîqê tên. Lavarc bi hemahengî li gel DAIŞ'ê tê tohmetbarkirin ku bi qasî 13 milyon euro muamele bi DAIŞ'ê re kiriye, yanî ticaret kiriye bi DAIŞ'ê re. Mijdara meha yanzdan sala 2019 dozgeriya Fransî Lavarc ji wan tohmetan wê demê bêrî kiribû yanî efû kiribû lê tawanên weke piştgiriya darayî ji bo terorê û çêkirina xeterê li ser jiyana karmendan heta niha jî ew tohmet li ser kompanya Lavarc berdewam dikin. Ev bû bîlançoya yan jî ez dikarim bêjim bîlançoya yan jî ev bû lîsteya wan welatan ku berpirsên emnî yên îstîxbarata Sûriyê doz li dijî wan hatiye vekirin.